L'istanbulê kolana herî navdarê îstiklal. Rojane zêdetirî 2 milyon kes serdana vê kolanê dikin. Ev hejmar di dawiya hefteyê de digihêje 3 milyonan. Di nava rojê de jiyan her diherike li vê kolanê. Bi roj zêdetir in helbet kesên ku tên vê kolanê. Bi taybetî hejmareke mezin geştiyarên biyanî û yên herêmî hûn dikarin li vir bibînin. Ji gelek deverên bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê geştiyar li vê kolanê digihêjin hev. Her wiha bi dehan welatiyên ji welatên cuda cuda di nava rojê de li vê kolanê tûşî hev tên. Fransî, Elman, Emerîkî, İngilîz û bi dehan geştiyarên welatên din. Bi giştî ji bo geştiyaran seyrangeheke balkêş e ev der. Lê bi taybetî di salên dawî de profîla geştiyarên kolana îstiklalê hatiye guhertin. Êdî zêdetir geştiyarên welatên Erebî û yên İranî li ser vê kolanê tên dîtin. Hinek ji yên Başûrê Kurdistanê. 20 senedir buradayım. Ev 20 salin ez li vir im. Karsazê min zêdetirî 40 salana ku li vir kar dike. Beriyan hat ta derzî û tiştên weka wan difrot. Wan deman riya erebeyan hebû li vir. Hêdî guhartin çêbû. Ew karên berê ne me peredanîn. Me jî karê xwe guhart. Me dest bi karê pelîstokan kir. Heke ku kesên biyanî tune bin em nikarin tiştekî bifroşin. Bi taybetî yên Ereb û İranî. Helbet yên Fransî, Elman, İngilîz jî hene. Lê bi sayê yên din e. Ez bi xwe bi wan rexeber didim. Kêm zêde ez fêrê zimanên biyanî bûme. Hevalekî min heye. Ew bi Erebî baştir dizane. Em dikarin bi her kesî re li hev bikin. Elimizden gelirken konuşabiliyoruz yani. İstiklal 6-7 sal berê carekî bi dest pêkirin li derve ew hebûn. Kursî û mase insana li derve xwarin dixwar, rû diştin ew dikirin. Belediyê ji nişkav dest pêkir çi bû problema wan e nizanim. Dest pêkir rakir. Ji wir pê de wek havê evek çêbû şikandinek çêbû li îstiklalê hem ji alî kar de kêm bû. û ewa wî jî profîla wî jî wek tu dibêjî guherî. Yani berê bêtir Ewropî hatin ana zêdetir Ereb diçin û tên ji alî karê me de dibêjî ticareta bi Ereba ji Ewropîyar çêtir e yani. Ewropî ji alî ekonomîk de ew jî problemê wan hene zêde nikarin danûstan lê bikin. Ereb çêtir e wan, rewşa wan çêtir e. Ereb ji wan bêtir zîv û diyarî û tişta distînin ji hev dûr e. Ji bo karê me baştir ama ji bo restorantekî ji bo tiştekî din e nizanim. Nikarim tiştekî bêjim. Dirêjahiya kolana îstiklalê 2,5 kilometre e. Nêzîkî 550,000 kes li derdora vê kolanê dijîn. Li ser kolanê gelek avahî hene. Hin ji van avahiyan dikanên cil û berganin, hin ji wan kafe, xwaringeh û dikanên diyariyan in. Buhayên avahiyên vê kolanê her sala ku diçe zêdetir dibe. Li gor lêkolîneke navdewletî di navbera salên 2014 û 2015 de kolana îstiklalê di cîhanê de duyemîn kolanê ku buhayên avahiyên wê zêde ye. Vîza rabûn ji ber wê Erebî hin bêtir tên Tirkiye. Terciha wanî emlakê tercih dikin jî otel fiyatiya wan belagê zêde ne. Kesê Ereb jî hepkî nüfusan weka me kurmanca zêdeyî. Tên bi 5-6 zaroka xanimê wan birê wan tên otel ji wan re giran tê. Kesimek jî heye pir zengîn in. Ewana konforê dixwazin. Kesimek jî ji wan heye Faris jî olsun, Ereb jî olsun. Tên cîkî erzan gikare bilê bisekin û piştî jiyana xwe bi bir surakê derbas ku her. Bi piranî esnafên kolanê kêfxweşin ji ber ku hejmara geştiyarên welatên Erebî zêde bûne. Li gor wan pareyên kesên ji welatên Erebî tên zêdetir e. Lê li hember vî tiştî hin esnaf jî hene ku li hember vê nerînê disekinin. Yek ji wan jî medenî galîp e. Medenî xwediyê xwaringehekê ye. Ew bêhtir dixwaze geştiyarên welatên Ewropayê werin îstiklalî. 2005'ten beri Beyoğlu'nda yaşıyorum ve 2005'ten beri... Ez ji 2005 û vir ve li Beyoğlu'yê esnafim. Ez beriya wê ji dihatim Stenbolê. Wê demê gelekî xweş bû îstiklal. Her der dar û ber bûn. Di sala 2005 de ew dar tev hatin birîn. Her der kirin beton. Di sala 2009 de jî geştiyarên welatên Erebî dest bi hatina vir kirin. Ez ne duê baweriyê deme ku esnafên îstiklalê ji vê rewşê kêfxweş bin û karê wan ne baş e. Kesên ji welatên Erebî tên bêhtir li parkan demên xwe dibûrînin. Her wiha ji ber wan jî geştiyarên welatên Rojava jî êdî kêmtir bûne. Ji ber wê jî karê me jî hindik bûye. Men wên me fêm nakin. Em xwarinên wan nizanin. Ev guhestin ji bo me encamên neyînî derxist holê.
dema di otelan da bêhtir kesên Ewropî hebin, karê me zêdetir dibe. İşlerimiz hemen hissedilir bir derecede artış sağlıyor. Di salên dawî de li ser kolana îstîklalê gelek grupên muzîkê jî bi muzîkên cuda cuda derdikevin pêşberî geştiyaran. Ji ber vê guhertina profîla kolanê li gel muzîka Tirkî û Kurdî, muzîka Erebî, Farisî û yên welatên din jî tên bihîstin. Ferit Demirel, Rûdaw, İstanbul.